Au ministre des Affaires étrangères. Elle s'appelle Maya et Beritan. Pirsa min ji Wezîrê Derve ye. Navê wan Maya û Brîtan bûn. Li goristana şehîdên Kobanê ku ji aliyê DAIŞ'ê ve, piştre ji aliyê Tirkiyê yan milîsên ku ew fînanse dikin ve hatin kuştin. Wan tirba hevalê xwe yên ku heftiya borî li bendava Tişrînê hatibûn kuştin nîşan da. Beşar Esed ketiye lê şer berdewam e. Bi şandeya Eniya Gel a nû re ji bo dehemîn salvegera rizgarkirina bajêr em çûn Kobanê. Beriya deh salan hemû civaka navdewletî silav li wêrekiya Kurdên ku DAIŞ têk birin dikir. Îro em dixwazin bêdengiya heman civaka navdewletî bişkînin dema ku milîsên îslamîstên ku ji aliyê Tirkiyê ve tên fînansekirin êrîşî bendava Tişrînê dikin ku ji aliyê hêzên çekdar xelkê sivîl û di serî de jinan ve tê parastin. Divê Tirkiyeya Erdogan êrîşên xwe yên ku li dijî yasaya navdewletî ne û sinûrên Sûriyê dibezîne rawestîne. Divê em daxwaza herêmeke dije firînê, agirbest û sizayan bikin. Ji nav hemû rêberên ku me hevdîtin li gel wan pêk anîn, Fransa yek ji wan welatan e ku herî baş piştgirî daye. Lê îro ew ditirsin ku bên terikandin. Di heman demê de hikûmeta nû ya Sûriyê daxwaz ji komên çekdar ên YPG, YPJ û FDS dike tevî ku rûbirûbûnên êrişên Tirkiyê dibin, çekên xwe deynin. Daxuyaniyên hikûmeta Sûriyeyê ku dibêje divê jin ne di artêşê de bin lê divê li malê bimînin, tirsa têkçûneke dijwar ji bo mafê jinan zêde dike. Serokê Komarê di sêzdehê Sibatê de konferansek derbarê Sûriyê de ragihand. Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê dê were vexwendin. Gelo Fransa bêyî destêwerdan dê piştgiriyê bide daxwazên wan ên Sûriyeyeke yekgirtî, serbixwe ji Tirkiyê ku rêzê li xweseriya her herêmekê û bi taybetî Rojava digire? Peymana wê ya civakî ku li ser bingeha beşdariya demokratîk a hemû civakan, Kurd, Ereb, Suryan, wekheviya jin û mêran û tevlîbûna wan a demokratîk di hemû qadên civakî û artêşê de ji bo tevahiya Sûriyeyê ji bo avakirina pêvajoyeke pêkhatî derfetek e. Hevalên hêja, em ji avakirina wan a siyasî, demokratîk û femînîst gelek tiştan fêr dibin. Em slogana wan Jin Jiyan Azadî ji bîr nekin. Jin Jiyan Azadî. Merci Madame la Présidente, Mesdames et Messieurs les députés, Madame la députée. Merci d'avoir rendu hommage aux Kurdes. Spas seroka birêz, parlamenterên birêz, parlamentera birêz. Spas ji bo ku hûn hurmetê didin Kurdan. Kurd hevalbendên me yên dilsoz in, birayên me yên hilgirtina çekan in û em dev ji wan bernadin. Pirsa we rê dide ku em li bîr bînin heta çi radeyê tiştên ku di van 13 salên borî de li Sûriyê qewimîne, encamên wan pir rasterast li ser jiyana rojane ya hevwelatiyên me hene. Ji ber ku tepeseriya bi xwîn a ku Beşar el-Esed li dijî gelê xwe organîze kiribû, encama wê ya rasterast bû sedema vejandina metirsiya terorîstên îslamîst ên DAIŞ'ê. Komelkêleka hevalbendên xwe yên Kurd bi awayekî bêwestan şerê wan kir. Û di demekê de ku ji hejdehê Kanûna Duyem ve hêviyeke nû li Sûriyê ji nû ve çêbûye, divê bê goman em bibêjin ku divê Kurd bi tevahî beşdariyê di prosesa wergirtina nasnameya xwe ya netewî de û hevwelatîbûna nû ya ku divê li vî welatî were sepandin bikin. Ji ber vê yekê me ji saetên destpêkê ve bang li rayedarên Tirk û rayedarên nû yên demkî yên Şamê kir ku agirbest ji bo Kobaniyê bê ragihandin, da ku Kurd nekevin jêr fişareke ku nayê tehemûlkirin de, digel wê aloziya ku piştî rûxandina rejîma Beşar el-Esed bi neçarî metirsiya wê çêdibe. Dixwazim bi bîr bînim ku li bakurê rojhilatê welat, Ji bilî şerê li dijî DAIŞ'ê Kurd bûn ku bi cesaret ew zîndanên ku îro bi hezaran terorîst û malbatên wan tê de ne parastin. Û ji ber vê yekê me navbênkariya di navbera General Mezlûm de heta beriya ku ez herme Şamê û Tirkiyê de hêsan kir û me navbênkariya di navbera General Mezlûm û desthilata veguhêz de li Şamê hêsan kir. Ji bo vê yekê jî me navbênkarî di navbera Kurdên Sûriyê û Kurdên Iraqê de hêsan kir. da ku hevdû bihêz bikin û ez ji we re piştrast dikim ku di sêzdehê Sibatê de hefteya bê li Parîsê Kurd dê beşdarî vê konferansê bibin ku armanc ew e ku careke din daxwazên me yên ji bo vê veguhestinê bên bihîstin.